تورکیا لە ئامادەکاریدا بۆ هەڵبژاردنێکی چارەنووسا سکاویش هەڵبژاردننی شارەوانیەکانە لە وڵاتەیە ئەوە ماوەی چەند ساڵێکە ئێستا خولێکی دیکەم هەڵبژاردنێ لە کۆتایی 2010 دەستپێکی 2019 هەڵبژاردننی سەرۆکی شارەوانیەکان لەو وڵاتە بەڕێوە چوو ئەو کات قەیوم هەبوو کە ئەمە کێشێکی زۆری بۆ پارتە ئۆپۆزیسیۆنەکان دروست کردبوو کێشەکەی چییە لەسەر پرسی گرنگی سەرۆکی شارەوانیەکان بۆ کورد و پارتە ئۆپۆزیسیۆنەکان و چۆنیش بەشداری لەم هەڵبژاردنەیە دەکەن و هەمانگیەکانی ئۆپۆزیسیۆنی تورکیا چی دەبێت بۆی کە بتوانن بە دەنگێکی زۆرەوە بەشداری لە هەڵبژاردنەکەدا بکەن و سەرکەوتوش بن پلانەکانی ئۆپۆزیسیۆنی تورکیا چی دەبێت لەسەرم بابەتە لەگەڵ بەڕێز ئۆرگور محەممەد ئۆغڵۆ ئەندامی ژووری بازرگانی ئامەد کە ڕاستەوخۆ لە ئامەدەوە میوانێمێ گفتوگەم بابەتاکەین بەڕێز ئۆرگور زۆر سپاسی ئامادەبوون تەکەم ئامادەکاریەکان بۆ هەڵبژاردن بەگشتی لە سەرتاسەری تورکیا ئێستا چۆن بەڕێواچێ بۆم هەڵبژاردنە سلااو و ڕێز خەبەت خواشوەرە ماڵەواوا و مەکرەمێڤال کارن ها دەست پێ بکەن نەها لە پێشیە تورکی هەلبژارتنێکی هەرەمی هەیە ئەم ژوێ دەرێ دەست پێ بکەن د هەلبژارتنە هەرەمیدا نەتەل سەرێ سیاسەتێ بە تەواهیە ژیانێژی د ئابووریدا د تەندروستیەدا د هەموو جوورێ ژیانێدا باندۆرێکی مەزن لێ چێکریە بە تایبەت د سەریدا ژی باندۆرە هەری مەزن لە ئابووریە دکێ ji ber ku hikûmeta AKP niha hemû amûrê xwe ji bo hilbijartina herêmê ku ser bikeve bi wî şêwazê tev digere ev jî xitmandinekî mezin li aboriyê dike meriv kare gelekî mînakê wî fire bike bîne ziman di serî da firotana kel û pelê welatiya ê dervayê welat xitmandinekî mezin pirsgirêkekî mezin di wê derê de heye ew jî ji ber sedema bihabûna benzînê mazotê bû xala yekem jî ev e a duyem jî di nêz da ku bi tirkî jî re dibêjin askarî ücret maaşê ê karkera ê xebetkara ji vir demekî nêz da wê car din zêde bibe bêguman zêdebûna maaşa ji bo karkera tiştekî pîroz e herî baş e ez bi xwe jî piştevaniya wî dikim ji bo ku gelekî jî zêde bibe lê mixabin ev erka a dewletê ev erka a welatiya nin e dewlet erka xwe bi cî nayne di sektora taybet da ev ê ku bazirganiyê dikin dixwaze ji babêje ser pişta wan karmenda dewlet erge ku piştevaniya karmenda bike em bên bi şêwazê bacê bi şêwazê alîgariya alîkiriya SSK'yê bi hemû amûrên aboriyê gava ku piştevaniyê bike wê ew xitmandin jî çareser bibe wê hên geştû guzarî û ji tera bêjim aborî xurtir bibe dewlementtir bibe hinekî meriv kare balê bikişîne li ser sektora avahiyê ku çê dibin niha ne tenê li Amedê bi taybet meriv kare bêje li tevahiyê Tirkiye di çêkirina û firotana avahiya da jî pirsgirêkekî mezin çêbiye ji ber ku di rêza yekem da cî digire çêkirina avahiya û firotana wan di warê aboriyê da bandorekî mezin li civakê dike bi vî münasebetê ciyê temînkirin sazkirin di bihabûna erda pir bilindbûnekî mezin çêbiye girêdayê wî amûrên ku di avahiya da têne çêkirin yanî meriv kare ji çîmento ji hesin ji pîrketa ji hemû alavên ku tê karanîn meriv kare bêje ku bihabûnekî gelekî mezin heye هەڵبژاردننی سەرۆکی شارەوانیەکان چی گۆڕانکاریەک لە ڕۆئاوریەکەوە بۆ ئەو وڵاتە دەهێنێتە ئاراوە لە ئێستادا بەهای دراوی یاخود لیری تورکی بە ڕێژێکی بەرچاو دابەزیەوە لە بەرامبەر دۆلاردا لە ڕێگەی سەرۆکی شارەوانیەکانەوە چ گۆڕانکاریەکی ئابووری بۆ تورکیا هێنێتە پێش niha ne tenê hestê me çavderiya ku em dişopînin û em temaşe dikin meriv kareviya bi dilgermî bi dilsozî bîne ziman niha di hilbijartinê heremiyê berê da ku meriv li wî mêze bike
انجام کو د هلبجارتنات پیشیا مده مرف کاروی سر راست بک زلال جی ببینه به قبول کردن تفگرا کرد سیاستا کرد باندورا کی مزن هلبجارتنه هرمید که به گمان ون جی دشوپین ون زانن د دمه هلبجارتنه بره دا تفگرا کرد پشتوانیا CHP کربو ل شهرداری مزن او متروپول ترکیه جبر ویجی 6 باجار مزن به دست خسته بون مقابل ویجی دولت AKP شهردار کو بیژن لهرمنه تمامیا دستسر کربون قیوم آوت بونوان ev jî nerazîbûne ki mezin çêkir bû di nav gel da bandora xwe li her walê jiyanê jî dike em hêvîdarin van tişta dubare nebin van kêmanî ku hatûne kirin dubare nebin lê niha xuya ku HDP di hilbijartinê heremê da bi serê xwe careka dina here hilbijartinê lê nerazîbûn û rexnekî wiha jî di nav gel da jî heye ji siyaseta Kurd di serî da jî ji HDP ra HDP vê carê gire li xwe mikor were welatiyê wanê ê ku di her bajar û bajarokê da di nav tekoşînê da cî girtine tekoşîn didin an dixwazin têda cî bigirin bibine şaredar bibine rêvebir rastiya xwe bide ber çavê xwe hilbijêrê xwe ji wê derê hilbijêre yanî gel viya daxwaz dike rexne jî dike û dixwaze HDP jî hedef jî divî warê da rexnedayîna xwe bide civakê hilbijêrê xwe namzetê xwe jî bi vî hawayê çareser bike û here hilbijartinê gava ku bi vî hawayê bibe li heremê aşîtî û aramî jî wê çê bibe lazim e tiştê herî muhîm û girîng siyaseta Kurd viya pir bilêv nake û meriv kare wek mafê rexne ku ez di xwe da dibînim ez jî welatîkî me ez jî Kurdim û li vî erdengariyê ez jî jiyan dikim û mixabin em jî jê bandorekî mezin dibînin ji ber ku gava ku ez bim kesayetî bîna me bin welatiyê me dengê xwe bidine hereketekî ev HDP be an partîkî dina be dixwazin ku ji rêveberiya wan û şaredariya wan ê ku dengê xwe dane wan li wê derê kar û bar û xizmetguzariyê bikin di her warê jiyanê لە هەڵبژاردننی پێشوودا کە هەبوو ئەمە زۆر باسی لێوەگرا کە حکوومەتی تورکیا بە شێوازێک ئەم قەیومانە جێبەجێکە کاریگەری لەسەر دەنگی کورد و سەرۆکی شارەوانیەکان هەبێ ئەگەر جنابە باسی لێو بکەی قەیوم لەم هەڵبژاردنەیە بەکارە هێنرێ و کاریگەری چی دەبێت لەسەر دەنگی خەڵک لەسەر ئەو دەنگانەی کە دەتوانن سەرۆکی شارەوانیەکان پێی بچنە نێو شارەوانیەکان بله پرسکرێک tenê ne di kesayetiya daye em bêjin Ehmed bibe şaredar an Mihemed bibe şaredar prskrêk ne ew e feraset e yanî gava ku bi vî hişmendî bi vî ferasetê jî em bên hilbijêrê ku ser navê HDP tev digerin ji bo şaredariyê diçin dibine namzet gava ku serkeftî bibin xuya ye ku dewlet careka dina li wê derê qayûma bavêje ji ber ku nerazîbûnekî di vî warê de heye nerazîbûn tenê ji bo ku Ehmed Mehmed bûye ji bo navînin e ji bo hişmendiyê ye ji bo sekneke ji ber vî hawayê jî meriv kare viya bi rastîkî bêje gere vê nexlê vê carê hereketa Kurd hedef jî û hemû alîgirê wî jî bi vî şêwazê tev bigerin ev ya ne pêşbirgeke ku lîstikeke her carê welatî dengê xwe bidin û hilbijartinê ser bikevin heftekî dehro mehekî din şûn va ji teraf dewletê va were desteserkirin gel bi vî awayê qet razî nine nerazîbûna xwe tîne ziman rexneya xwe ji HDP ra jî dike û bertek jî ji bo dewletê jî nîşan dide ev tiştekî xeter e jî lê li gor zanyariya min û şopandina min tiştê ku ez dişopînim xuya ye ku HDP di siyaseta xwe da û hilbijartinê pêşerojê da bi taybet di serî da li bajarê metropolê Tirkiyê wê namzet bide xuyakirin gava ku namzet bide xuyakirin xuya ye ku em bêjin wek îtîfaqekî ku niha di destpêkê da di serî da bi CHP an bi partîkî dinê ra neke tabî ev siyaset e di navbera 24 saeta da
سیاست رنگی وی دگوهره هر حرکتی که هر حزبی که جو برجواندی خو تر دگره اوانا نرینی منه نرینی گلن چاودریا کو ام دکن گل دخوازه کو دنگ خو ددنه کی اول سریبن او بنره ببر و او جوان را خدمته بکن خواسته که وان داخوازه وان بجیبینن اگر بس لو آماده کاری اپوزیسیونی تورکیا بکەین لە بەرامبەر پارتی دەسەڵاتدار لە تورکیا پێویستە لەم هەڵبژاردنەیە حیزبە ئۆپۆزیسیۆنەکان چۆن بەشداری بکەن هیچ ئامادەسازیەکی نوێ دەبینرێت لەلایەن ئەو پارتە ئۆپۆزیسیۆنانەوە بۆ بەشداریکردن لەم هەڵبژاردنەیە؟ مخالفت دجواکێکی دا هەبێ گەلێکی باشە دە سیاسەتێ داژی لە هەمبەرێ تەر مقابلێتە تەکۆشین بدە باشە ji ber ku niha ez di serî da û hemû kes jî nerazîbûna xwe tînin ji bonê ku em bêjin di rêvebirtîkî da ne tenê kesayetîkî biryardar be ew bi serê xwe biryar bide hemû erkê ê jiyanê pêra bin te bi hevdûra biryar bidin bi dilsozî bi hevdûra biryar bidin girêdayî viya jî siyaset li hemberê wî gere muhalefet cebe muhalefeta siyaseta Tirk di pêşengiya CHP da dibin sîwana wî da partiyê ku li hev kom bibûn bi dilsozî bi hevdûra kom nebibûn di serî da Birêz Kemal Kılıçdaroğlu serkêşiya vî siyasetê kir lê belê di dawiya siyaseta xwe da şêwirmendê wî mirovê ku zanyar bûn radbûn rê nîşanê wî didan nexşerê nîşanê wî didan rê rast nîşanê wî nedan wî li rê şaş qirase kirin ev jî sedema çûndina wî bû bi wî va girêda ye siyaseta wan ne zelal bû dilsoz nebûn hevalbendê wanê ku bi wan re derketibûne rê tenê ji bo berjewendiyê xwe û hezbê xwe siyaseta xwe tev digeriyan lê belê meriv kare bêje ku Birêz Kemal Kılıçdaroğlu wek kesayetîkî mirovekî rast bû mirovekî dilsoz bû ama mixabin tenê bi rastî û dilsoziya wî tenê têr nake pêdewî ji siyasetê siyasetekî zelal ji siyasetekî hevparî heye Birêz Kemal Kılıçdaroğlu di pêşengiya muhalefetê da mirov û kesayetîkî çepkir xuya dike lê di dawiyê da gotin di ciyê xwe da be Gulya dara ku serê bû biriya çû bi Partiya Zaferê re îtîfaq çêkir bêriya jî dawiya xwe باشی هەبێت بە سەرکردایەتی کردی ئۆپۆزیسیۆن لە جیاتی کەمەل کلژداروغڵۆ bêguman wê baştir bibe lê meriv kare wiha bêje yanî hinekî berê girêdayî wî axaftina me bû jî li vir ne tenê ku Ehmed na bira Mihemed bibe Mihemed na bira Elî bibe pirsgirêk ne ew e îro di CHP da Birêz Özgür Özel niha bûye serokê CHP serokê muhalefetê lê bi serokatiya wî tenê tiştekî nû nûjenî çê nebiye feraset gere bigore hişmendî gere bigohore tevlîbûn gere çê bibe îro di civaka Tirkiyê da hêza Kurd hêzekî bi qewet e hêzekî mezin e bandorekî mezin hem li jiyanê hem li siyasetê hem li pêşerojê jî dike erge ku li gor çavderiya me Birêz Özgür Özel gava ku bûn û nûjeniyê çê bike bi Kurdara û em bên bi çepkirê Tirkiye dinara jî bi welatiyê dinara jî hevpariyê bikin xelasî ancak bi wî hawa çê bibe emal gor nêrîna min tiştê ku xuya dike Birêz Özgür Özel lîder nine tenê serokê partiyê ez niha bi Kurtayî karim vêya bêjim باش باشە بەڕێز ئۆرگور یعنی دەوترێت ئێستا جۆرە هەماهەنگیەک هەیە لە نێوان دوو پارتی سیاسی ئۆپۆزیسیۆن بۆ ئەوی بە شێوازێکی گونجاو بەشداری لەم هەڵبژاردنەیە بکەن ئەم میکانیزمە نوێی ئۆپۆزیسیۆن چی دەبێت دەکرێت لیستێک هاوپەیمانێتێکی نوێک دروست بکەن ev pirsgirêka ku li devê derî ye pirsgirêka em bêjin ne tenê a HDP an CHP an Deva Partî İYİ Partî Saadet Partîsî Gelecek Partîsî an a AKP ku niha desthilatdar e jî û rêvebirtî jî destê wan da ye bi rastî pirsgirêka a her kesê ye xuya ye ku ev hilbijartinê heremî jî AKP serkeftî bibe
مقصد و مرازê di dilê wan da kêm mane careka dina di hemû beşê jiyanê da wê vana bi ser ve bibin, wê serkeftî bibin. Meriv kare hinekî girêdayî viya kare paş ve here. Di hilbajartinê ê tevahiyê da wextê ku di pêşengiya HDP da serkeftinekî mezin çêbibû, heştê parlamenter bi dest xistibûn, girêdayî wî jî di herêmê da bi tevahî nêzê 154 şaredarî bi bajar û bajaroka destê HDP da hebûn, destê tevgera Kurd siyaseta Kurd da hebûn. Lê mixabin hereketa Kurd û siyaseta Kurd viya baş neceribandin, baş rêvebirtiyê bi cî nanîn. Ji ber wî ku bi rêvebirtiya xwe bi cî nebirin, îro van destkeftê xwe tev wenda kirin. Ciyê ku îro em bên şirîkatiya ku MHP bi AKP ra dike, wê demê HDP karibû dewletê ra şirîkatiyê bikirana, 4-5 hev wezaretiya bi dest bixistana, girêdayê wî 154 şaredariyê ku destê wî de hebûn, karibûn bi tevahiya Tirkiyê vana mestir bikiranan, xurtir bikiranan, ne tenê dwarê şaredariya da, di hemû saz û dezgeya da karibûn xwe birêxistin bikiranan, dewlemend bibûnan, di aborî da dewlemend bibûnan û hewqasa xizanî bi serê Kurda da nehatibûne. Ev jî xuya dike ku hereketa Kurd siyasetekî rast rast bi cî nanîn. Ez wek welatîkî viya dibêjim, rêvebirê HDP, rêvebirê hereketa Kurd ne tenê li ser hizbayetîkî bi netewek siyasetekî gere derkevine pêş gelê xwe rexnedayîna xwe bidin. Wextê ku rexnedayînekî di cî da ti nedî, ti serkeftê nebî, welatiyê ev ê ku îro diçine dengê xwe didin, tev jî ji bo keremeta xwe, tev ji bo rûmeta xwe, tev ji bo zimanê xwe, erka xwe diçin. Ne tenê ji bo em bêjin ji bo şaredarekî diçin, ji bo parlamenterekî diçin. Di vî warê da jî hem nerazîbûnekî heye, xitmandinekî jî heye, gere herkes viya jî baş bibîne, meriv kare viya jî bi viya wê bêje. Baş, berê Zûrgul, pêtan waye lem helbijardiniya opozîsyon serkewtû bêt la helbijartinekan da ew çarewaniyانî ke بەدەستی دەهێنێت چاوەڕێ دەکرێت بەپێی خوێندنەوە گشتگیریە سەرەتایەکەی کە ئێستا بۆی دەکرێت چەند سەرۆکی شارەوانی لەلایەن ئۆپۆزیسیۆنەوە بەدەست بهێنرێتەوە. Rast e ergek û serkeftî bibin hemû bajarê ku daha berê di destê wan dabûn û bajar û bajarekên nû jî ku dest bixin, ez bawerim wê karibin bandorekî mezin jî çê bikin û pêşî li vî xitmandina ku heye ve bikin. Niha di her warê jiyanê da di serî da di siyasetê da xitmandinekî heye, ne zelalbûnekî heye, ne zelalbûn tenê di hikûmetê da nine, di hereketa Kurd da jî heye, di siyasetê da jî heye, di muhalefetê da jî heye. Bêguman ergek û serkeftinekî baş bibe, di serî da çawa ku şeş bajarê mezin ê metropolê Tirkiyê bi dest xistibûn, niha ku di destê CHP da ne, bi îtîfaqekî xurt careka dina van şaredariya bi dest bixin, destê wan da bimînin, karin evî xitmandina ku di navbera gelê Kurd da, siyaseta Kurd da û dewletê da heye, wî çareser bikin. Niha pêdewî ji aşîtiyê re heye, pêdewî ji siyaseta zelal re heye, pêdewî ji xitmandina ku heye ew were vekirin re heye. Siyaset jî ev ji bona viya tekoşîn dide. Erka siyasetê ev e. Lazim ev erk têkeve meriyetê, têkeve jiyanê, ji bonê ku pêşî lê were vekirin, wek me got gava pêşî lê were vekirin, şaredarî têkevine destê wan, bi hev re hevparîkî mezin bikin wê şaşiyê ku niha AKP dike wê hişyarî bidine wan û wê AKP jî wê li xwe mikur were evan şaşiyê ku dikin, çiqa meqsed û mirazê dilê wî ew be bixwaze bi cî bîne jî sedema ku muhalefet û siyaseta Kurd bertek nîşan bide wê nikaribe bi cî bîne. Meriv kareviya jî bi viya we bêje. Bele, berêz Orgur Mihemed Oğlo, endamî jûrî bazirganî Amed, rastexwe li Amed û Miwanê wî zor spasî Amed bûn tekim.